پشتی کو هێزên Kurdî bajarê girê spiyê Rojavayê Kurdistanê ji destê Daişê derxistin, rêya navbera Kobanê û Cezîrê de hat vekirin. Lê bazirganên kel û pelê xwarinê diyar dikin ta niha ev rêj bo bazirganiyê nehatiye vekirin. Ez wek bazirganekî ji bazirganê dêrikê em dixwazin ev rêya temamî di neqebê nama û Telabiya du Kobanê de vebe wextê divebe enîaşê bê ji mantiqê re bi daet arzan dibe. Ez wek sermada şekir kîsê şekir giha 9400 wereqî îro 8400 wereqe 1000 wereqe ji kesê sivîr re gelek e pêre xuyatike dexil mehdûd e mantiqa keta hîsarekê de îro wextê rê divebe enîaş mantiqê çê dibe weda xweştir dibe. Hin bazirgan dibêjin eger deriyê sînoriyê girê spiyê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji bo bazirganiyê bê vekirin, dê tevahiya pêwîstiyê jiyanê bi nirxekê erzantir li bazaran bên firotin. Xwedê wextê rê di vir re vebe wê bîdaet erzan be yani. Yani heta Kurdistanê re tê rêk ser gelkî ser ticara miklif e. Du gumruk tên standin. Birahîm Xelîl û Qapî Melvê de jî. Yani ticarê me mazin hemî tev dibêjin wextê vir re bîdaet vir re were erzantir yani. Girê spiyê re. Ji hêla xwe ve welatî jî gazin dadikin û dibêjin di heyva Remezanê de tevahiya pêwîstiyên rojane bi nirxekê bêlind tên firotin. û daxwaza wan ew e ku dorpêçkirina li ser Rojavayê Kurdistanê bêşkandin di nêzîktirîn dem de ji bo karibin pêdiviyên xwe dabîn bikin. اسعاري وابوهانا وتجارة تشبرسيج وادكي دولار تشتغلن وخديه تموين نينا وتشي خضرة دكري جرانن تشي البسي جرانن خلق بنابر بيا اجبوي و اسعارها ختياري متني ما ختياري جمرنا شغلن وخورتي ما قشا حمي بازانا وبنابر بينا bi kontrolkirina girê spî aborînas diyar dikin ku ew pêşbînin rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê ber başbûnê ve here. Vekirina rêya navbera Cezîrê û Kobanê Rojavayê Kurdistanê cihê kêfxweşiyê cem welatiyên Rojavayê Kurdistanê lê bazirganê bajarê Dêrikê diyar dikin ta niha tu Sûdan ji vekirina vê rêyê newergirtine û hêviya wan ew e ku di dema pêş de kel û pel û xwarinê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û dorpêçkirina ser Rojavayê Kurdistanê rabe. Azad Cemkarî Rodaw